Temaşvanê hêja bo bêhtir em li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê nas bikin îro birêz Doktor Selahedîn Hidû çalakvanê siyasî bi me re ye. Tu bi xêr hatî ser çava. Şev baş, spas ji we re û ez kê destpêkê şûrê xwe dest pê bikim xeberek ne baş îro me 20 ew kek Şerefeddîn Alçî koça dawiyê kir. Ez ji malbatê wî re sersaxiyê dixwazim û ji wî re bihiştê dixwazim û silavê min ji hemû Kurdê Rojavayê Kurdistanê û ji hemû Kurdistanê re hene. Spas doktor. Doktor ji ber çi niha pirsa ewilî bikin tu tu dunavî yanî li hindek ciha bêjin ne Profesor Reşwanî hindek cara bêjin te Selahedîn Selahedîn Hidû. Ev Xwedê em te dît em li hundir Rojavayê Kurdistanê bîn. Û ez jî gelekî ji teqîbê îstîxbarata aciz bîm. Me hejar min digot ez çi navî ew bikim wê bizanin ez kî me. Fe min bi wê şeklî nav ew kir di navî ji ber rewşa hundir Rojavayê Kurdistanê we bî. Baş e, niha te behsê rewşa Rojavayê Kurdistanê kir, em dibînin di rewşekî tengavî de, rewşekî awarte de ye. Ev dibînî hindek cimî çêdibin, komele çêdibin, rewşê îxasê ne. Tu tu vê rewşê çawa dibînî doktor? Bi Xwedê gelek spas ji bo hemû çalakvanên di vê mijarê de dixebitin. Heqîqet karekî ji ber xwe ve tê kirin. Yanê min ji zemanekî dûr de min dixwest ku pesporî hebin, min digot tim gerek kewadirên îxtîsasî me hebin. Em îstîxlal bikin ev Herêma Kurdistanê heye ya UN heye gelek kewadirên me gerek werin perwerdekirin. Ama mixabin heya vê ew ê muşkile hat û krîzî hat û me xwe hazir nekiribî. Ji ber wê ez gelekî va camêrina hurmet dikim û ev karekî ji ber xwe va ye. Karekî ji ber xwe va tê kirin. Wê hîdî hîdî bi rê va biçû wê riyê xwe jî bibînê. Feqet ez dibînim gerek e Kesê di xibret, kesê di pispor li hemî Kurdistanê û yan jî li komeleyên alemê dest bidin û perwerde bikin û hindekî bikine şeklekî sazî. Wê baştir bê. Tu bi xwe jî doktorê, dibêjim doktorê dirana yî. Te te endamî di hindek ji van komîta de yan komela de yan na? Bi Xwedê ji 2005 de me dest pê kir di Îttîhad Kurdistanî li Îlam Lilkitronî silavê mişkek Brahîm Yusêf Ror Lava Xalid Şukrî Berwarî me gelek tişt dixwest peyda bikin hema heqîqet yanî îmkanat lazim bîn. Gelek tişt îmkanat lazim bîn û rê vekirîn û pisporî. Ev zeman îro yanî ez tim weke çi dihesibînim. Tu xwedî heq bê te herê mehkemê bidê girî. Hakim heq nadê te ji ber muhamiyê hember te werê wê bibê îtîmaden ser madê filanî filanî wê heq bidê wê heq gerek nebê rabê. Eger em tiştêd medenî tiştêd pêşerojê bi dest xwe ve nînin em nikanin bi rastî gelek pêş de herin. Doktor min pirs kir ji ber çi niha tu jî wekû doktorekî dirana mesela ha beriya demekî xelk doktor li vê derê çûne meselen domîz ji ber çi tu jî meselen ne di nav wan de yî? Yani pirsyara. Xwedê ez nehatime yek ev bû teqrîben heyvekê ez hatime Hewlêrê. Hîn tiştê di teknîkî tiştên rûtînî min neqedandine meselê îqametê û filan. Fe ji ber wê ez lêborînê ji gişa dixwazim. Û înşallah em ê baş bî xwe jî rabin. Bi nerîna te ev komelê têne avakirin wê bikarin bi rolê xwe rabin heger weke dibêje her kîskî ji ber xwe radibe wê bikarin vî rolê barê yanî barê milet rabin. Mamostayê hêja di di mezmetîkê de di fîzîksê de dibê muhassiltil qiwa daxiliye sifir e. Yani eger disiplîn tune be, eger tanzîm tune be, heqîqet me re nikane bigîne armancê xwe ya jî me re digîne armanceke biçûk. Eger em kanibin bikene rêkê saziyekê û alîkarî ji ku derê ji me re divê em bixwazin û kî kê alîkarî jî ba wî heye bidê me e. Hema bi vî şeklî atîfî, vî şeklî dilxwazî tenê Em ê yanê tiştî en hindik kanibin bikin. Ku em bikaribin tiştê di fereh û mezin bikin, dibê em bikine şeklekî sazî. Şiklê sazî jê re çi ye? Tu kîjan şiklê dibînê? Yê niha wek ku dibêjin kesê xwendevan dikin yan kesê ewe dikin, şiklê şiklê ku tu dixwazî çi ye? Ez dibêm ev cimîn di alemê de hene. Gelek xibreta wan di vê meselna de hene. Yek jê meselen muesesa JICA ya yabanî, yek jê vanê di UNICEF. Em konibin. Têkildar bin bi van re û kadirê di xwe hindekî perwerde bikin bo vana û îstîfadê ji wan re ji wan bistînin û gelek bi baweriyê min di herêmê Kurdistanê de ji piştî herêm çêbûyî de ev ev xalna hene em kanibin îstîfadê ji hev de bibînin. Di warê di warên siyasî de heger em bêjin partiyên Kurdan Partiyên Kurdan eger bi van êxasata rabin wê baştir bin yan em bêjin komelê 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 ciwanan? Partiyê me Kurdan heqîqet ev bi du carne tespît dikin ku munfeil in bêtir û ku fail bin. 2000 çara Serhildan rabî partiyê di Kurda hajê jê nebîn. Ev jarê di duye jî heqîqet jî webî. Hema kar dikin di dil heddil edne de. Ji ber vê jî hîndî nexweşiyê di wan ne bes ine hîndî dikevine qirika hev de. Em gelekê ji vê aciz dibin. Yanî gereke ev partî Bigihînine ew mistewa ku xwestinê miletî Kurd Rojavayê Kurdistanê. Heqîqet miletî Kurd Rojavayê Kurdistanê bi her tiştekî fedekar e, bi tiştekî ne muqesir e. Hema xibreta min gelekî ecîb dimîne ku ev partiyê me çawa nizanin bigihînin hev du. Doktor em ê axaftina te bibirin temaşvanê hêja piştî vê navbirê û em li we vedigerin. Temaşvan hêja carek dî em li mêvanê xwe vedigerin dîsa tu bi xêr hatî ser çava hatî. Em dîsan hal van karê li karê girîngiya hindek mewad dibînin li Rojavayê Kurdistanê de gelek Kurdên Rojava daxwaza mazot û arb tinê dikin. Yanî dibêjin ev tinê ji ber çi girîngî didin ser va herdu babeta bi tinê? Mamostayê hêja eger hacetên esasî nehatine temînkirin însan nikane berdewam ke. Yani eger nan tine be, eger av tine be wê çawa bifikire, wê çawa muhemê xwe re be, wê çawa tiştek eger dixwaze ew pêgîne wê re tiştên siyasî bin yan tiştên civakî bin. Bo tiştê di va meselê di nan û meselê mazot Ez nizanim ku çawa werqas bûye sedemek mezin yani bûye mişkilaka mezin. Gor nêrîna min hemû sînorên bi herêmê di Kurda bin destê Kurda de ne. Li hêlê din jî çi hêlê herêmê Kurdistanê ya çi hêlê Tirkiyê. Eyn biriya qaçaxciya me re kanî ev made temîn bikirana. Ez heqîqet ez nedizanim û min fehm nekirî ev heta niha ev tiştê gelek darûrî ji bo miletî me ji bo çi heta niha peyda nebîne. Pere bi baweriyê min pere hene wel em nikarin bên ku pir ne hema tiştê ge ev hacetina pên werin temîn kirin. Eyn biriya qaçaxcî destpêkê me re kanî temîn bike pişt re me re kanî biriya ev saziyên dewlî Biriya saziyên xeyrî me re kanê temîn bik. Ji ber wê bangek min heye ji bo her kesek sînorê di herêmê Kurda de hanîne dest xwe ya di kanibin wir hereket bikin, kanin muşkilê û hacetê miletî Kurd hel bikin yê rojane û gelek bi şekilkî qolay û ew derbas be. Hema ke stratejîk Dibê em kanibin riyek xwe çêbikin çi bi hêlê Tirkiyê, Kurdê Tirkiyê re, bajarê Tirkiyê, belediyê Tirkiyê re, çi di hêlê Herêmê Kurdistanê de. Ez hêvîdar im ku kesê me siyasî kanibin ev rê vebikin. Hêviya milet jî li wan heye ku kanibin ev rê vebikin. Ev rê jî ez bawer dikim ne ku gelekî zehmet e, me dibîst ku tew em e. Yanê wek du birayî mabînê bajarên di alemê de çêdibin. Ça ma bû çi bû mabînê Diyarbekirê û Efrînê çênabe, mabînê Urfayê û Qamişlo çênabe. Eyn belediya vê bajarine gelek bajêr jî hene bes purtê perpirsiyarê wan Kurd ne yani. Kanin vê mişkilê dihêlê qanûnê mehellî ya Tirkî de û di hêlê qanûnên alemî de mesmûh e kanibin bikin. Ez heta niha çawa nekirine ez bim ev kesê di siyasiyê de me sûcdar in di vê meselê de. Te behsê kesên siyasî ya kir heger em bên ser desteya bilind û piştî peymana Hewlêrê. Tu tu karê desteya bilind di di vê krîziya ha de di vê ezma ha de tu çawa dibînî? Bi Xwedê karê desteya bilind heta niha hîn bawerî bi hev di nekirine. Ez banga wan dikim her du encuman û her du hêl û hemû miletê me gî û ku bikin destpêkê bawerî bi hev di bikin. Bawerî li ser kanibin tiştê vê miletî pêk bînin. Ev milet Çavê we, çavê vê miletî li we ye ku heta ku birêyeke meslehî, birêyeke hilbijartinî sibe de hûn mutajê vê miletî ne. Kesî gi hîro nikanibe tiştekî ji miletê xwe re biqedimîne, muheqeq sibe de wê nikanibe hilbijartinê bi ser keve. Ez dixwazim şûrekê li vir, şûrekê heqîqet ez jê hez dikim, şûrekê Barzaniyê Nemir digot, Kesî di ruhê neteweyî pêro tune, muheqeq wê rûkê were îxwanetê bike. Ruhê neteweyê di rojek hona de bêle dikî. Hizbiyet ne gerek e. Miletê me birçî ye, miletê me cemidî ye, miletê me gelek tişt jê re lazim in. Fedibê tiştê di rojane em karibin jê re peyda bikin ku bo piştî wê baweriyê xelkê jî bi me bê, baweriyê miletê me jî destpêkê bi me bê. Li ser baweriyê xelkê bi we bê yan jî behsê bikin bizin têkeliyên têkeliyên siyasiyan bi ereban re yan jî bi rikberiya Sûriyê re. Li ser çi astî tu dibînî? Mamosteyê hêja ev kesê di opozisyona erebî de di beş in. Beşek heqê kurda dibîne ku miletekî li ser erdê xwe ye û heq jê re divê. Beşek jî eyn nêrîndinê xwe wek nêrînda rejîmê li kesê di kurd dinêrê. Fe hîjar wextê em kê têklî bikin dibê em bizanibin her beşkî re çawa têkliyê bikin. Hema wek te destpêkê nûçe de got Balyozê Amerîkî Robert Ford gotiye ku mişkilê Kurdan li Şamê hel dibe. Eva mesajeke bo Kurdan eger win nebine hêz wê wek ku her car tiştê ser we derbas bine. Ez jî ban dikim heqîqet siyasetmedarên Kurd û her encûmanên Kurdî destiya bilind ku bikaribin Tiştê di mabînê xwe de êgê digînin hevde bigînin ku kanibin bigînin hêz hema di hêlê siyasî de ku armancê vê miletî peyda bikin ku kanibin bi va opozisyonê erebî ev ku her di beşine her beşekî gora aqlê wan gora stratejiyê wan gora ecenda ku li paş wan dimeşînê ku kanibin pê re bidin bisînin. Hevalê min li kontrolê dibêjim telefon hazir e. Alo. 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 Doktor Nûrî Kano. Belê belê. Êvar baş. Êvar baş. Doktor Nûrî Kano hûn Komela Pizîşkên Kurd li Elmanyayê. We jî haj va bûyerên dawî heye yê ku em bêjin hewarhatinekî yan jî em bêjin rewşa awarteya Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Belê. Em wek Kurdê diasporê li Elmanya. Belê fermo. Dengê min tê? Belê deng tê. Em Kurdê diasporê li Almanyayê bi rastî ji hemû perçê Kurdistan karekî berfireh didin. Her weke kesayetî, her weke komele, her weke kesên siyasî jî her yek ji aliyê xwe de bi hemû îmkanê xwe de alîkariya gelê xwe Rojava dike. Di programê hemû dezgehên siyasî li vir, hemû dezgehê sivîl li vir xaka yekem a sereke alîkariya Kurdê Rojava ye. Niha di wan alîkariyê we kirîn de tu dikarî hindek alîkarî bêjî ka we çi kirine? Belê. Alîkariya em bi gelek şêweya dikin. Yek jê şêweyê diplomasî ya siyasî weke meşa, weke televîzyonê Almanî de, weke rojnameyê Almanî de berî demekê fîlmek ser penaberê û ser Kurdê Rojavayê derket caîza yekem stand. Navê wê jî Verzeilung und Hoffnung wek binkeftî û hêvî. Di warê diravî, pere û alîkarî heftiya çû Kurdê me yê Elmanya 30,000 dolar, euro, şandin ji Serê Kaniyê re, ji xelkê Serê Kaniyê re. Komela Pizîşkê Kurd weko berê jî televîzyona we dime diyar kiribû alîkariyê bi hem bi penaberê Rojavayê hem. Li kampa Domîzê û li hundirê welat jî dike. Em dermana dişînin. Komeleyê me vir aktîv hene. Li bajarê Hanoverê weke mînak konek ava girtî ye. Her roje Kurd têne û hemû behs dibe çawa şêweyê alîkariyê dibe. Ji sala çûyînê ji meha 80 sala çûyênê vekiriye. Ew alîkariyê dicivîne. Ew kon rêxistineke sivîl pê re dibe, Îtîhad Sûriya El Musteqbel yan Yekîtiya Sûriyên Pêşeroj dibe. Bi riya wê re jî gelek carî derman û alîkarî û cil û pêwestiyê taybetî dişînin hundirê welat. Ne hew ji herêma kurdî jî çend derva me şandin ji herêmê erebî jî wek Humsê, wek Der'ayê jî şandin gava ku ew di astengek mezin de bûn. Lê niha bi taybet karê wa bêtir ser herêma kurdî ye. Komela Newroz ew jî alîkariya pera civînê û heftiya çû jî alîkariyek baş şand. Komela Aska heye dora 20,000 euro ew ê jî şandiye. Yanî gelek komelê me hene. Ev ê kesê wek divê komelên civakî hene. Her yek ji aliyê xwe di vî karî dike hem di di warê têkiliyê bi Alman re, bi dezgeha re, bi komelê sivîlê Almanî re û wek mînak ez bêjim komelê fermî ya nîv fermî ez bêjim ew a katastrofen yanî a hewadisa a tewari'ê ku Alman alîkariya kesin dikin. Milyonek, milyon û zêdî milyonek euro alîkarî şandin ji Rojavayê Kurdistan re. Bi taybet li Kompa Dûmîzê û penaberê Kurdê Rojavayê Kurdistan re. Doktor di vê dema dawî de em dibîn gelek komel têne avakirin yanî ragihandina gelek komela tê. Tu vê tiştê wekû diyardeyekî, wekû zahîreyekî tu erênî dibînî ya nerînî dibînî? Belê ez vêna weke. Kerem ke doktor. Berê ez weke erênî dibînim. Hemû karê ku dibin ev kar hemû miletê me hacetî me ye yanî. Ev komele çiqa pir bibin û çiqa mirovê me tê bixebitin wê wiha bêtir serkeftinên meztir bînin. Ev tiştek gelek erênî ye û rêxistinên sivîl ku cihê xwe bigirin. Yanî ne hem her tiştî em bavêjin ser piyê siyasetmedara û partiyên siyasî. Ez dibînim ev rêyeke çewt dibînim. Her kes ji ber xwe wek kesayetî, wek komelayetî, wek rêxistin be tebî çêtir be. Yanî kurdê me yê li vir diyasporê yek kurd tune ku alîkariya mirovê xwe û xelkê xwe û ewê xwe nake. Lê çiqa karê me bi rêxistin be û bi taybet rêxistinê civakî wê wiha serkeftîtir be. Doktor we hûn ev çend komel we hene yanî di nava we de rêxistinek heye ji bo karê we baştir bibe yan na peywendî we bi hev re hene hûn ev komelên he? Belê têkiliyê me berdewam. Alo doktor. Belê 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 têkiliyê me têkiliyê me berdewam in. Civînê me berdewam in. Her heftane her rojane. Herdem berdewam in, her çi komele karê çi karekî dî bike. Em hewl didin ku durustir be, ku çêtir be, ku li gor astayê Ewropî be, yanî wek ku komeleyê Ewropî kar dikin çawa. Em hez dikin ku em bigihên we asta, lê mixabin em hîna piçekî paşketî mane. Lê ema pêwendî hene di hemû komelê çi ê Rojavayê Kurdistan be yê hemû Kurdê diyasporê be, yanî alîkariya ku Kurdê Bakur li vir dikin, Kurdê Rojhilatê li vir dikin, ne kêmî Kurdê ku Rojava dikin yanî. Doktor, çi çi ji we kêm e heta hûn bigihine astê komelên komelên Ewropiya? Çi çi ji Kurdan kêm e? Kesên kesên bispor bêtir ayet yekem ya dê kesê ku xwe jê re vala bikin yanî hemû ev xortê me ku di va komela dixebitin bi rastî di ber re jî karê xwe karê xwe dikin yanî ew hemû karmend in yan dixtor in yan karker in ya ew di ber re karê xwe dikin yanî ku kesên me ev kesê bispor ku hew vî karî tenê bikin ew hene ema jimareke hindik in. Aha. Doktor, bi nerîna te de ev çend komelên hatîn hatîn rêkxistin, wê bikarin vê krîziya ha, vê muşkila qeyrana ha di Rojavayê Kurdistan de îdare bikin yan jê yan jê rênî dîtir jî lazim e? Na, ew tenê nikarin di baweriya min de. Ji ber. Potansiyala ya ew îmkana ku Kurdê diasporê ku li Almanya heye me hîna bawer dikim serê 120, 15 20 me jê bi kar naniye. Yanî potansiyalek baş heye çi li nav Kurda be çi li Ewropiya bi xwe li Almana be yanî kesî Alman tune ku amadiya wî ya hazirbûna wî tune ku alîkariya Rojavayê xelkê Sûriyê bi giştî bike yanî. Ema ev potansiyal ev îmkana ha me hîna giş me bi kar nanî wek ku tê xwestin. Di vir de mirov kare rexnekê li kesê ku siyasetmedar bike yanî ku ew bêtir serpirêştiya tenzîmê bikin, organîze bêtir bikin. Ew di nav me de bi ne divê ku ew bi xwe bi karê xwe bike. Lê ev komelê me ku têkiliya wan xurttir bibe, kesê me yê bispor pirtir bibin, karib ku wan îmkaniyata bêtir wê bi dest xe û bigihînî miletê me. Doktor Nûrî Kano axaftinekê te yê dawî heye hûn bêjin? Wellahî ez spas dikim karê we gelek pêwîst e ji me re û ji Rojavayê Kurdistan û şoreşa wê re bi taybet ragihandin gelek pêwîst e û go bigê milet hêvî divê go bimîne û ev rojê reş gelek dirêj nake û her kurdê diyasporê dilê wa bi we re ye. Gelek spasiya Doktor Nûrî Kano dikin ji Elmanyayê bi me re bû. Gelek spas. Em temaşvanê jî em dîsa li mêvanê xwe vegerin. Birêz me behsê Robert Ford dikin. Me behsê wek bibêjin peywendiyên wan dikin. Robert Ford di axaftinê xwe yê dawî de dibêjin nexşeya nexşeya Kurd tê de bin. Nexşeya Sûrî ya pêşeroj ya ku Kurd tê de bin li Şamê tê deynan ne li Efrîn û Qamişlo. Te behsê vê dikir fermo kerem kir. Xwedê mamosta Yani camêr mesajê xwe gelekî aşkere, gelekî wazih e. Eger Kurd nebin yek, nebin hêz û basma xwe li ser opozisyona erebî û va pêşaroje Sûrê ku nekin, wê gelek tişt ji ber wan here. Ji ber wê lazim e helwesta Kurdî bibe yek di vê demê de û lazim e ku bikaribin tiştê di têkildarî di mabînê hevdu de bigihînin ya peyda bikin ku kanibin armancê vî miletî bi cih bînin. Heqîqet mesajekî gelek açiq e ku hêza Kurdî eger nebe yek wê weke her demê di berê biborê li ser wan. Hêza Kurdî wê çawa bibe yek birêz? Alîkariyê hemû aliyên siyasî gerek e û zextê milet gerek e. Zextê milet û medya, medyayê kurdî gerek e. Hema mixabin medyayê azad ne dest pê dike weko erk e. Hema xêrê wê medya di azad tune ne. Ez hêvîdar bim ku medyê di azad yê di kurdî hene karibin ew zextê bikin yek. Saziyên milet Ev saziyên ev komelayên nuh jî çêdibin ev jî zextê bikin di du. Yê din ev miletê me yê sivîl dakeve çalakiya bike. Ma hema li hember rejîmê çalakî dikin. Ka bila rojekê ev mileta kanibe dakeve xwestekê xwe li hember vê partîna bixwaze. Ne ku her tim partî ku wan daxin çalakiya. Ka bila ez banga bankê miletî xwe dikim ku bila bikaribin dakevin ew Li hember vê partîna çalakiyên xwe bikin, xwestekê xwe bellî bikin. Yê pêş de jî eger durum hindekî musaid bê, kongrek netewî li xelkê Rojavayê Kurdistanê re bes kongrek netewî bi rastî. Hema her du kongreyê, her du encumanê çêbîne. Doktor dawiyê de gazî min dike, muxric dibêje yek deqa te maye. Di axaftina dawî de kerem ke çiqasî bêjim. Bi Xwedê tiştê gelekî ez banga Partiya Yekîtiya Demokrat dikim ku kesê hatine revandin, kesê hatine girtin û bi taybet mamosta Salih Mislim ez dinasim ku însanekî gelekî hîjê hîja ye jiyê hurmetê ku ev melefa were girtin û kesê di hêlê siyasî de netê revandin. Eva gelekî şerm e ji ber ev tişta me gelek jê yanê gozinc dikirin ji dewletê. Nabe mutleqen kesek bo fikrê xwe were girtin. Ev bangirê min toliyê silavê min ji Spasiya hemû birêz Kurdên Doktor Sûriyê re. Selahedîn Hido dikin. Doktor û profesor weko ew dixwaze navê xwe ban bikin. Temaşvanê hêja ji Hewlêra paytext ev demjimêre bi awayekî zindî ji we re hate pêşkêşkirin. Heta roja azadiyê em di xizmeta we de ne.